یەکێ گولانê cejna karkerên cîhanê ye. Her sal tevahî karkerên li cîhanê vê rojê pîroz dikin. Li seranserî cîhanê welat bi destê karkeran tê avakirin, wek gotê naskirin, leşkerên veşartîne. Lê mixabin dewleta desthilatdar her dem karkera wek kole hesêb dikirin û mafê karkeran li dunyayê hatibû winda kirin. Piştî şoreşa Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûrî ya got karker jî cihê xwe di vê şoreşê de girt. Karker îro li giştî Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûrî mafê xwe distînin û li ser vî esasî kar dikin. Ji ber ku şoreşa Rojava hat naskirin bi şoreşa jinê, îro em dibînin li seranserê Rojhilat û Bakurê Sûrî jinên karker roleke pir mezin dileyîzin di civakê de. Tevahî cîhanê 3 milyar û nîv karker îro kar dikin, dest bi dest welat ava dikin. Tevî got ev 132 sala ev roj hat naskirin û hat diyarkirin wek roja karkera, em jî vê rojê li hemî karkerên cîhanê pîroz dikin.